Wextê em rexna lêk digirin yan gazina jêk dikin, em ne jêk diqeherin. Wextê em şaşîtiyekê dibînin li ba miletê xwe û bi rêyeke komîdî em dikine vîdyo, em ne yek gudo kêm dikin yan henekê xwe bi miletê xwe dikin. Wextê em peyvit erebî negine nêv zimanê xwe, em bi zimanê xwe dipeyivin û me jî divê zimanê me bê parastin. Ez birayê te me û tu jî birayê min î. Em her doyek û do temam dikin. Piştî vê rev û bazdanê û vê kuştin û mirinê û eva bi serê me hatiye hemûyê, bila em bi xwe ve bên. Bila em jî zane û pêşkeftî bin û herî kişme ji aliyê xwe ve tiştekî serrast bike. Bila bes em li dohla xelkê bidin û xelk tenê xwe bi me bike. Bila me hemûa yek armanc hebê û em yek û do hildine jor. Û em ne li ber şikestina yek û do de bin. Werin em birînê yek derman kin û em hêviya nû kin û xwe ji rêya şaş dûr kin. Gelo heke em ne dilşewt bin ji yek re, em ê bi çi rûyî hêviya ji xelkê kin? Dibêjin teyr bi refê xwe rê qenc e. Vêce bila bes em jêk bela bin û jêk re bela bin. Werin em bibin destek û rê li ber nezaniyê û şaşîtiyê bigirin. Werin em dîwarê kerb û kînê deynin û jin û jin bi hez û viyanê ava bikin. Silav. Li taliyê jî min divê bêjim li van rojê dibê de em ê bi şêwekî nû dest pê kin. Cuda, nûjen, spehî. Her babetek yan her tiştekî we bivê em li ser re bipeyivin ji me re li komîtê binivîsin li bin vî vîdyoyî de yan li ser akawuntê di me ji me re bişînin. Li hêviya me bin.